Demekî behsa xwe û xwendina vir dikê. A belê. Seyda te jî te li vê dê xwendibû? Wala me min jî li vê derê xwend. Emrê me 25 sal bû, 26 sal bû. Ez hatim vê derê cem Seydayê Mala Abla rehma Xwedê lê bî xalê min bû. Min got Seyda ez ê ez zewicî jî bûm, min eskerî jî kiribû. Min got Seyda wala ez jî Quranê xwînim, gotî dilê xwe yî, esil tu yî. Min got ez ka dersan bêjim. Aha li nav zaroka de ha zarokê helo piçûçik bû, dersan min gote min diloka elîbêtke gote min, piştê min diloka elîbêtke xilas kir, min got Seyda ka cizwa emayê jî bêje min, cizwa Quranê, cizwa emayê jî li vê dê gote min, min cizwa emayê jî xilas kir. Zistan bû, ava vê navê baran teht lehiya wê de rabû. Min got sê deqe şûna min ebû bike, ez hewqasî zistanê nika êdî derbas bibim, mala min li Tarawiyanê bû, ez nika derbas bibim, ez ê li wê tarê carê dersa xwe xwînim, Xwedê xêra te jê binivîse Seyda ez ji te memnûn im. Seyda got xwarzê tî dilê xwe esil tu wî, bêje êdî ez hew hatime viyalî, ez nehatime viyalî, min li wê tara ma, min dersa xwe xwend, Quran xwîna wa dersa min digote min, heta min Quran xilas kir. Ku min Quran xilas kir êdî min tefsîr peyde kir. Yanî hingî hingî emrê min 25 sal bû, şeş sal bû, îro newka emrê min çû 80 salî. Bêje nûka îro ez ê di tefsîra Quranê de, hifzkirina Quranê de îro nûka ez ê quwetlî bûme. Allaha çok şükür hamdolsun, elhamdulillahî rabbil alemîn. Meqseda min tefsîra Quranê ye, me'na Quranê ye, ez hafiz Quran im. Elhamdulillah şükür ji Xwedê re. Di vî cihê me de elhemdulillah şikir ji Xwedê re hevalekî min ku yanî karibê weke min Quranê tefsîra Quranê hifz ke û mane ke ez nabînim. Xwedê Teala bi kerema Yani min re kir. ê ku zanê medrese xwendina zanin ê te te medrese nexwendiye jî û te gelek ayet te ezbere kirine ji xwe re û tu mana wa tu zanê newno. A. Ê baş e digel gotin neçiya feqetiyê jî newno. Neçûme feqetiyê neçûme dersê devera wan min vê dê hingî xwend û êdî Li mal mizgefta me jî mala wa dersa min digote min car caran. Belê înşallah evan zarokê he jî înşallah wê bixwînin û ji Islamê re wê xizmetê bikin. Xwedê tewfîqa wa Zina bidê. Xwedê.